ایرو سالڤەگەرا شەشایە یاڕەڤاندنا وڵاتیە بناوێ محیەدین حەجی شێخ مووس کۆ ددەهێ هەیڤانەهان ساڵا 2013 ji aliyê rêxistina terorîstî ya Daişê hatibû revandin. محیەدین حەجی شێخ مووس bavê aras li gundê Ebûfireh li başûrê bajarokê Tirkbesipiyê di rojeke weke îro de hatibû revandin û daniha çarenivîsa wî nediyar e. Bavê aras ji aliyê ketîbeya Elbettar ya bi ser rêxistina terorîstî ya Daişê ve lê başûrê bajarokê Tirkbesipiyê di 11 heyvanehan sala 2013 hatê revandin. Bavê aras ji dayîkbûyê sala 1905 û nihaye. Li gundê Elkoz li başûrê Til-Eloyê bi ser parêzgeha Hesekê ve li gel otomobîla xwe hatibû revandin û ji wê demê ta niha tun û çe derbarê navborî nehatine bidestxistin. Tevî hewlên malbata wî ji bo naskirina çarenivîsa wî û bangê mirovî yên ku belavkirine. Bavê aras xêzandar e, bavê 5 zaroka ye û karê çandiniyê dikir û ne girêdayî tu aliyên siyasî bû. Malbata bavê aras bi taybet birayê wî serokê desteya sekirdayetiya Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê Rêzan Şêx Mûs û kurê wî aras bang li hemû rêxistin û desteyên pêwendîdar derbarî mafê mirovan û her kesekî ku tu zanyariyan derbarî bavê aras dizane kirin ku alîkar bin di rêzgarkirina wê kesayetiya sivîl ya bêguneh de ta vegere nav malbata xwe.